ev pêvajoya got derket bi saya keda şehîdan e. Bi rastî çi qesî ez bêm li ser rojeke wisa biaxivim dibe ez kêm heqê wê bidê min. Yani ji 2011 vir ve alozîya hundirê Sûriyê çêbû. Gelê Sûriyeyî belawela bû, koçber bû, bi sed hezaran hata kuştin, wisa jî bi sed hezara birîndar wêran kirin, talan kirin. Gelê Kurd karî bû di wê demê de şoreşeke xwe taybet bêxîn. Şoreşa nozê tîrmehî. û bû çi rûskeke ji bo hemû Bakur û Rojhilatê Sûriyê her wiha ji bo hemû Sûriyê. Îroj dema ku meyze dikin yani di hundirê konferansê de jî wisa di rakandinê jî wisa çavê hemû gelê Sûriyê netewên Sûriyê li Kurdayê. Yani bi rûskên guhatin, pîrozbahiyê guhatin ji pêkhateyên cuda cuda di hundirê Sûriyê de çi ji ol çi ji netew bêtir diyar kir çi qeysî bandora vê şoreşê li hundirê Sûriyê de hebû.